Ev dem û her çaxê we xweş bin jinên ezîz û delal. Dîs dubare em boran bi xelekek nû ji bernama Jiyana Dayikê. Ji xwe îro xeleka me li gundê Qeyntere em li mala dayikekê ne. Bi hev re destpêkê em dayika xwe nas bikin. Navê wê çi ye? Piştre li ser jiyana wê, kar û xebatê û her wekî din. Dema te xweş bi Yadê. Yadê. Çawa ye? Baş elhamdulillah. Çi halê te ye? Baş halê min elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Werê ji ni'met e. Yadê em navê te nas bikin. Navê te çi ye? Tu keça kê ye? Navê min Zeyneb e. Tu keçika kê ye? Evdê Mîrzo. Tu ji vî gundê hanê bi xwe ya tu ji gundekî din ê? Sorkê wey, sorka bajor, mala bavê min e. Tu ji sorsorka mala Mîrzo ye û dilqên te re zewicî ye. Mala mala Mîrzo weş mala wan. Belê. Yadê tu kengî zewicî? Welleh însal îştal pê çe. Welleh vayî belkî 87 salê min çêbû va ez hatim hema teqrîbî emrê min ha. Emrê min Emrê te 80 ye. Çêbûye eh. Wele li dor ez nizanim ka çi ez zewicîm ez nima zanim. Yanî emrê te çi qeyse bû wê çaxê? Wê çaxê qey 15 salî bû ancax. Eh. Ew çaxê ancax bas. Yanî em karin bêjin 15 û 80 65 salê te çêbû dizewicî ne? 65 sal. Eh. Wala wê mezin hest em di emrî Evdilbaqî emrî welleh ê mezinê li xuriyê me ev. Tayê min. Mezin e. Erê wele. Bes keçikek mirî dijî mir wele keçika mir yek çelî bû mir. Ha berî Evdilbaqî. Berî em nixuriyê te keçikek hebû. Keçikek jî mir. Û wele zarokê min şeş lawkê min bû, çar keçikê min. Tev wêya mir pênc. Erê. Xwedê wan ji te re bihêle. Xwedê ji te razî bû. Û Xwedê me tu tam ji xwe re. Xwedê hûrik bûn. Ez bi ro pêl çola bûm. Ev veqetiya serê min û bavê wan bû Evdilbaqî çi bixwe veqetan. Ca wan agir bû em cem wê derketin. Welleh me tu tam nekir. Û cal xabûr e welleh bi ro pê dil tu xabûr nema lê negeriya niha. Xwedê min zarokê xwe dişt şeveqê min ê li qûndaniyana ez ê biçama çolê ez ê bihata muxre min ê hevîr bikiraya. Ez ê heynî vê şevê ser tendûrê bes tenê bûm ez nikarîbûm. Xelkê yek yek du du bûn ew û me Xwedê ya em deyndar dihatin jî. Welleh hesretiya me heya me ev zarok xwedî kir welleh ema nizam çi halî. Em dihatin malê îca vê dawî welleh pembo me bol gund çêbû li vir. Ê Mehmûdê Diham îca me li vir ji xwe felehî girt. Me sê ra sê sala kes ragirt. Îcar kir me wê çaxê hebkekî wedeyê me xweş bû. Me îcar kir sê sala û sê sala jî debça. Wa îcar kir me ji xwe re îcar kir. Û jê pê Mehmûdê Diham bîr Diham li vir kola li gund em bûn feleh ji xwe re çend sala zarokê min xort me sed dolim bi xwe çêdikir. Keçikê min qîz bûn û lawikê min xort bûn avdan dikirin. Baş elhamdulillah em li mala xwe bûn yanî. Û ji wê çaxê Xwedê erdê me nemayê. Erd ji me stendin kir. Çima kê ji we stend? Ê ên xwe destê ên xwe tar û yadê erd. Ê hebekî da me me li hev pare kir ê me qirêç ew jî hevala ji me stendin re. Para me bi xwe ji min stendin. Welleh 20 pa. Zarokên bavê wan çûn rehmetê. Erdê xwe li xwe parê kir her kê 10 15 dolim 20 dolim bû. 20 dolim jî dam got va camer. Ew ê qilêç ser qilêç ji min stendin. Ez çûm got xwe min got her ji xwe re gilî bike her wiha bike got dere nikarî bû. Ew ji destê min çû. Û bi Xwedê îdareyê wele. Lawkekî te şehîd ketiye. Erê le çi? Li kû derê şehîd ket? Çi? Çûm hew ne nema hat. Zû dê çû ewliya destpêka hevala ew çû. 20 salî belkî li wir qediya û çû. Lê wele mer kir çû çiyê. Min digot ma bira li vir baya qe me bidiya me kir nekir nema li vir nema. Xwedê her roj ser textora me welleh we billeh. Li xwe didim elhamdulillah şikir. Zarokê min taliya ma îstax bir elhamdulillah. Û va ê dijî nav hevala de nigiş. Yek li mal tune. Eh, xelgiş war. Ya dê ka em pirseke ji te bikin tu çima 15 salî zewicî? He? Tu çima 15 salî zewicî? Ê wele nana revand. Lawê pismamê me bû. Eh, ne darê revand. Ûca berdêliya me ana wa hay berdêlî da me. Da. Eh. Berê revandin yanî adî bû. Ha adî wî. Ê xwestin nedanê wî jî rabû û kir. Û qîza pê min û nedanê kir. Eh. Heger xerîb baya. Amo jinek min de tengana me ketin nizanîbû. Welleh. Xwedê ez cahil bûm. Ez ji bîr nedibir min nizanîbû çilo çawa yê û hewirê. Yadê heger hevjînê te zilamê te ne meriv baya, xerîb baya û revandin çêb ba wê adî ba. Kîja? Heger xerîb baya, zilamê te xerîb baya û te birevanda wê adî ba. Na. Na. Ê na wî gavê li hev hatin û berdêliya min hebû ca berdêlî danî û. Bela pismamê te bû adî bû. Ê derê bi sê bava digihêne ew mala bavê min digihêne. Bi sê bava. Yanî em pê dizanin revandin yanî tiştekî ne adî ye. Çi li cim kurda bi li cim ereba bi li cim kê be ne adî ye. Ji ana ve bûye adî. Ana bûye Erê erê. Wele verê ji digot wa qîza axê revandî da ke revandî me nizanî bi çi revandî me digot ka çi Quran me nizanî bi çawa welleh welleh. Jiyana te heyata te xweş bû ne xweş bû çawa bû? Yanî li vir? Na na wele em hatin xwestiyak min agira Xwedê bû. Rehma Xwedê li vir ya li wî jî bû. Kes nedihevand bi der bikê. Çi qwaz mere dikina nikarî pê. Û em derketin ji xwe re qetiyan. Ji xwe kar mar xanî lê dikirin wê ji xwe wiha dikirin we hezarokê min min gihaştin hebkekî ku dayê me xweş bû baş bû. Me ji xwe re jî pembo digirt me têre zarokê me baş bû her kes ji xwe re kar pembo bû. Û ca wextê çîka hevala destpêka hevala eyalê min ket nav. Jiya heval çêbûn. Avê biçûk û avê din giş nav de. Î ew çû li vir nesekinî ew çû. Ev ne dil vir. Lawkê te li çiyê şehîd ket nixuriyê te bû ya na? Na wele. Biçûkê wan bû. Biçûkê wan bû. Biçûkê wan bû. Ana va me navê yekî Ûsif ara li esk eva al tev hevala Ûsif me navî lê girî. Ja navî li wir çirav. Me navê Ûsif lê kirî. Ara xort in ew ji nav raştî hesreha pê xwe. Erê wele. Ana wal bele didî. Zarokê te dinê li dora te niya dê ya mesen te got keçek te li Bakur heye. Gundin. Keçik bes keçik ne li gundin. Keçik her kê derkê ne. Keçikê li Tirkiyê û yek li Iraqê yî û yek va Tirkidîşê yî û yek Çolbestan. Êva ev di do nêzîkî te ne baş e. Erê tên tên cem wela tên. Sebra te bi keçikê te tê? Tê ça wela bîna wan derdikeve. Tê ana va ez ketim dibê me ka keçika min nebîstinê wî bayê bê ser min. Tu kengî ketiye? Hê? Tu kengî ket? Yanî nigê te kengî wilo bû? Çar roj pênc roj ew rî. Ya li xwe miqate biya dê yanî biçe. Nigê min berê çok mokê min dê şiya ez bi dêr dimeşiya. Hema ez çûm yayê destmêj min bi sîneyê xwe danî avê kir. Û nigekî min ji bir bişe. Min min got qey firiya min nedî ez çû ez çû. Hema min dîn albînî hela jî sera xwe wî pîreka xwe min torekî me hê xerab bû dixistê li ber wa xanîkara. Hema dîn erdê bû hema reviyan hatin dada min. Çawa bû yarê derek te firt bû min got dest bi te. Na na neşketî. Şikandandin ba min nikarî tevger. Ez ê rabim. Xwedê ez rakirim wî lawik rakirim wî diyar. Ez rakirim ser xwe bi destê min girt ez bas kirim. Ku heydê ser texto min got la ev jê berdana. Îcar nema ez heqem digot biteqe ehwa bû ara baş bû ahwa. Dor rabû wadê heydê te bi ser texto herê em çûn sew sûret ji ber wele gol na şikandandin tune eciqî gelkî eciqî êşiyayî. Tadilî hatî. Selametiya xêrê bî şellah. Xwedê ji te razî bî Xwedê o. Yadê wekî din te berê çi kar kiriye karê em bêjin ê wilo meselen kurdê me dikirin karê berê meselen çêkirina tevin kulav ev tiştanê han te çêkirine? Wele me kura min ev tişt çênek me esîrê berdî li çem çêdibû me ji xwe re esîre çêdikirin me dixistin bin xwe tiştek cem me tune bû esîre me dikirin gulok me badan wek tevna me Dar dixistin û me ji xwe zarokê me hûr me ji xwe difirotin jî bi xwedê me dixist bin xwe jî. Ew hîn li cim te heyve ya tu qal dikir? Li cim te maye? Ê berê te çê? Na wele çû qetiya zû de hîn zarokê min çûçik bûn. Rê wele. Wekî din yadê ji xwarinê got li malê çê dike çi hene xwarinê got wilo bi destê te xweş derdikeve. He xwarina. Xwarina te xweş e. Xwarina min xweş wara cîranê min wara Hecî mecî wara alano. Xweyî dê ve vera xwarina de tenê min re pembî me cana çinî min ji wan xwarin dişand. Xaltîkê hema heye min divê divê xwarin xwarina ez te çilo te çê dikir xwarina ber destê te çi xweş bû kilayê rê Quran. Kîjan bêtir xwarin bi te xweş derdikeve? He? Xwarina herî bêtir bi te xweş derdikeve kîjanê ye? Kir wele min hema çi ba me çê dikir xweş bû. Zani kutilka. Birim ji wan re. Digo me gotî ecîn e. Îja ma digo xaltikê hîn dibêjin her çar min mêr kirine vay dên divê welleh çi xweş bû va te xwarina te ew hate çilo çêkiribû. Got la wele xwarina min. Hêriya. Kutilk, şamborek. Kutilk ev dest min çê dikir ev destê pûç ew jî pûç tirî. Şamborek min çê dikir ji xwe re me kutil çê dikir me ça dikir zarokê xwe re. Niha kî li cim te li malê heye? Eva helaç. Lawkê te? Eh, ew ma, ew ma. Vê de ayê va qetiyar giş malê wa va li vir. Eh. Hela li cem wî mes. Ew ji da keçikê xwe yek dayî va di dijî qîz dir. Xaya çûçik efara wî. Sebra te bi zarokî wî tê ne? La ez vê qey aykim tin diyar e ma tenê. Û Ûsif jî zarokî min ki hez dikim. A evaka ez nadim ruhê xwe. Wa reşik. Rê li me hatî reşik. Rê Quran hej pîreka wî ew ji mervê me yî ew zariya pê wan. Eh. Yadê tu bixwaz tiştekî dinê ji mer bêj silavekê tu ji hineka re bişîne. Tu tiştekî wilo dawiyê ji mer bêj kerem bik. Ê tu kes silavek hema silava cimiyetê gişîk. Heçî heval û heçî dîn gişak. Erê wele cemaetê gişîk. Saeta te xweş bi yadê, spasiya te dikin û selametiya xêrê jî ji bo te. Ê welleh ez çav bikim. Xwedê ji we razî be înşallah. Xwedê te ez bi ro pê dua dikim. Ya Rebî Xwedê û Xwedê û eyalê me giş û umet Muhammed gişî jî em tevî. Eyalê me giş nav de ne. Yek mal nabîn. Ala bi şev jî hela jî nayê malê ha. Bi şev jî dewama we heyne û bayî. Dinya ne xweş e. Ma vê sê digot gurm bû gurm bû gurm bû gurm bû gurm ez xew rabûm girm girmê welleh. Erê welleh. Saeta te xweş bî. Saeta we jî xweş bê ser çavar hatin ya ehle û sara ji wir hevir. Sax bi Rabbî. Rê welleh. Bînerên me bi hev re me li jiyana dayika xwe guhdarî kir. Dîs dubare em ji bona wê dibêjin selametiya xêrê bi ji bona te. Em ji bo we dibêjin spasiya gelekî taybet ji bo we ku ta vê kêliyê jî we li me temaşe dikir hûn her şad bin.